Ez navê min Behdîn e. Jiyê min 39 sal e. Ez xelkê Zaxo me. Ji taxê gundikî me. Derbarê qehwê û derbarê karê min û şolê min çendîn salek e ez çûbûme ji derveyî welatî min li welata Îtalya dest bi vî şolî kir. Û çend saleka min li wêrê şol kir û çend saleka li vêrê li Kurdistanê li bajarê cuda cuda jî li Erbîlê her hosa min ê şol kirî û li Duhokê, li vêrê li Zaxo cûre û cûr in. Bes gencê me yanî ez dibînim xîlalê van van du sê sala de van du sala de yanî gencê me jî gelekê qehwê ve hatî girêdanê. Yanî vexwarina qehwê bi wan re bûye tiştekî adetek yanî hejê dikin. Ne wekî salet berê de yanî berî çend sala bîra min têtin li vêrê li Zaxo yanî belkî qehwek deste nedikete vexwe yan kesê ne vedixwar an ne geleka giring bû yanî. Xwedê kekê min eva zanî çawa ne zanî însanê gel qehwê dijîn û şolê qehwê dikin an karê qehwê dikin taybetmendiyek wan heye yanî bijime te însanê xeyalî ne hez cewê hosa dikin hez cihê hosa dikin bi rastî ya min yanî ev çend salek bû yanî wekî dibêjin xewna min bû min hez dikir cihekî hosa biçîk me hebitin cihekî hosa kevnar bitin sîkek hosa da bitin. Elhamdulillah yanî wekî dibêjin wek min çêbî. Ew ê welek gelek wel min kir yanî ez vî cihî hosa çêkim. Zêdetir zivistanê qehwe vexwarinê danê spêdeyî ya. Ew yanî ji wextekê gelekê guncayî ye. Bû evan corê mirov avêt heş cewê baranê dikin û cihekê wisa tarî û cewekî zer û ber mosîqeka hadê an kitêbeke di ber re bixwînitin û Ev ev werzê her gelek xweş e bû vî tiştî. Ekîd ez rêje gelek li gel hindê me. Çimkî qehwe çawa bitin bi fayîd wê zêdetir in şê çay. Û ya duyê jî qehwe hem bo bo însanî baş e yanî bo tefkîra însanî baş e, bo terkîza însanî baş e. Enerjiyeke te hişyar dike te ve. Yanî ev ev feydeheyê tê de heye. Û feyde ye yanî bo her kesekê baş e. Xas însan e tevê tefkîra wan a biçekî wekî dibêjin aloz bit gelek şû li serî da bit vêrê û baza wê re he û vêrê we re baza wê re he. Yanî îhtîmal e ew fincana qehwê ya biçîk bibite sebebê formatkirina mêşkê wî. Vica çend welatekê te heyîn mesela Barazîl e rêjayekê tê. Kuba ye, Kolombiya ne, dîvda têtin Fransa ye, Îtalya ev dewletê Ewropî Fransa û Îtalya bes Îtalya zêdetir ji hemî dewletê Ewropî girêdaya bi qehwê ve û mekaîn zêdetir mekaînê di van qehweyê Îtalî ne û cûrê di markêt qehwê jî exlebê di wana Îtalî ne û herê di baş jî her Îtalî ne. Yê hey bele hey cûrê di qehwê te heyîn cûrê qehwê ye meselen Kêlo bi 600 dolaran e, kêlo bi 700 dolaran e. Ekîd li cihekê meselan wekî bajarê di Venêsya bin an bajarê di Bunduqiye weke em dibêjînê cihê Iraqê, kafê Iraqê îhtîmal e. Fincana wê gelek gelek wesa bite yanî eqlê te teweqe neke.